Komeleyeke alîkariye ya li İzmîrê li deheb gundên midyadê li zarokan cil û bergan û pêlîstokan pêdiviyên zarokan belav kirin. Zarokên ku diyariyên xwe girtin spasî komeleyê û xêrxwazan kirin. Buraya mı koyuyoruz? Evet öyle bir güzelce bırakalım. Gund bi gundkariyan û diyarî belav kirin. Bi vî awayî dilê zarokan xweş kirin. Komeleyeke alîkarikê li İzmîrê çû gundên Dêrizbin û heştrekeyekê Midyatê û li zarokan alîkarî belav kir. Ya bunları da Xwazin got însanê me ev hediye ji we re werin û hûn bela bikin. Hatin diho me hediyenin birin me li Dêrizbînê yanî gundê Acerlî me dağıtmış kirin. Îro jî em li hêştirekê Ortaca köyû em hatin vê de öğrencî hatin, însanê mezin hatin. Ev hediye got ji İzmîrê dane hevdê em vanekê bela dikin. Endamên komelê li her du gundan jî cil û berk, pêlîstok û malsemeyên kirtasiyê dan zarokan. Diş macunu anîtin, kitap anîtin, qalemlik anîtin, qalem anîtin, gelek kêfa me hat. Abla hatin, gül danema, tık danema, çanta danema, qalemlik danema, kitap şütelo danema. Komeleya Roşemeger û nivîskarên Turabî dîneyeka Midyatê û xudanxêrekî bajêr jî piştgirî dan vê şayîka alîkarikê. Midyat Ortaca köyüne. Em ji İzmîrê hatine virê me ji bo zarokan diyarî anîn. Midyat cihekî pir bal kêşe gund û gundiyên vê derê jî pir baş in. Xwedê hez bike em ê her tim werin vir. Zarokên Dêrizbin û heştrekê bi diyariyan gelekê xweş bûn û spasê xêrxwazan kirin.